Ji bo we û ji bo kesê ku pirsa me kiribûn li tendurisiya me pirsîbûn em çavê wan maç dikin. Yanî çi ji dûr bi çi nêzîk bi eger pirsîbin em jî rewşa me baş e. Hevalek me re şehîd ket hevalê Dîrar ê şifêr bû ji malbatekî hêja bû delal bû. Em ê karekî biçwana û lê ew heval şehîd ket sersaxî ji malbatê dixwazim. Her wiha ez û heval bavê Şehab, Ebû Şehab hevdu re birînên me sivik in yanî ne wilo giran in. Ji xwe ev adetê dewleta Tirk dej bi adeta naqere kî bijî êrîş yanî wilo ew dike yanî arman ne got tenê şervanik bijî. Ev çandikî çandikî wek dibêje Tirkên faşist in. Dixwazin wilo hinkî wilo belbelê têxin nav milet de. Lê dîsa jî nikarin îrada me bişkînin. Nikarin soza me bi vî axê re, bi vî welatî re, bi vî gelî re nikarin vê bişkînin. Em bi axa xwe bi girêdayînin û îrada me nayê şikandin. Dîsa jî kesê ku hemî pirsê me kiribin hemî ez çavê wan maç dikim. Ji vir heta wir rewşa me baş e.